Kovara YPJ Star Kovarek mehane, leşkerî, birdozî û çandî ye. Mehane bi zimanê kurdî û erebî tê weşandin. Bi nirxandinên giranbuha yê Rêberê Konfederalîzma Demokratîk Rêber Abdullah Ocalan di rûpelên destpêkê yên kovara YPJ Star de tê xemlandin. Di hejmara 95emîn ya kovara YPJ Star gelek mijarên hêjayên xwendinê hene. Girêdayî 25 Mijdarê, Roja Cîhanî ya li dijî tundiya li ser jinê, her wiha yekê Mijdarê Roja Cîhanî ya piştgiriya berxwedana Kobanê û gotarên li ser jiyana pakrewanên azadiyê. Di heman demê de mijarên dîrokî, zanistî, jineolojî û wêjeyî di kovara YPJ Star de cih digirin. Hûn dikarin bi riya van lînkan li ser malpera fermî kovara YPJ Star bişopînin.